Car dî ça Xwedê me hemû bi xêr û xweşî bê careka dî em vegerane ser derseka diya nû inşallah em ê ji we re vê carê jî derseka nû tişteka nû bêjin ser Logic Pro tişteka gelekî muhim e tişteka gelekî baş e belkî gelek ji we jî vê tiştê nizanin an gelek ji we li vê tiştê digerin û nabînin vê tiştê. Em ê îro ser tebeqê biştexilin. Tebeqa deng. Meselen te musîqek te ji xwe re te çêkir, te hazir kir, te cihaz kir û tebeqe derketina tebeqa dengê te. Tê çawa çêkî ino tê wê ji tebeqekî bêxî tebeqeka dî. Em ê bêjin meselen tebeqa la ye. Laş te re meselen gelek e, tu dixwazî sol bêjî. An meselen tu sol e, tu dixwazî fa bêjî. An meselen do e, tu dixwazî rê bêjî an tu sî bêjî. Derecekî di dua tu kêm kî yan tu zêde kî tu tu va tişta çêkî yanî. Gelek gelek ew hene yanî gelek tişt hene di logîkê de. Gelek tiştekê gelekî baş in yanî bernamejekê gelekî gelekî dexme û gelekî profîşênal çêkirine gelekî tişteka gelek baş çêkirine. Em ê niha ji we re şerh kin tê çawa vê tiştê bixêrînî. Tê çawa tebeqê bixêrînî ji xwe re tê bê vir tê bî pitch shifter. Pitch pitch shifter tê lê bidî tê bê vê dê ava ye. Hava li vê dê tê ji xwe re tebeqê bixêrînî. Meselen em ê vê tebeqa vê stranê bixêrînin. Em ê meselen bêjin ev hefte em ê bikin meselen heftê bikine 5 an bikine 6 derecekî heta di derece heta sê derece ne zêdetir. Û meselen tê ji xwe re tebeqa xwe bixêrînî. Li vê dê bila daîmen ev ev sedê sed bê. Ji ber ev ev kualîteya wê hemî awa wê ev di diyê de heke ev ne sed bê tebeqe ne sedê sed wê bixeyrê wê ne sedê sed bê yanî bes ev der nasîha min ji we re hek wîn bixwazin vê yanî vê vê komprezor wîn bidinê de navê çi ye transport efwan wîn bidinê de lazim lazim e ne ji xêrê yanî du derece heta sê derece yanî heta maksîmal heta sê derece zêdetir nedinê de ji ber wê nexweş bibê yanî piçekî kualîtî dişkê an tiştê ne baş dibin û ev tişte gelekî ser ew audî tê mesela audio tê çêkirin çawa ye û ne ser mîdî. Taban ser mîdî jî tê çêkirin bes ema ser audio bêhtir xweştir tê ewtir tê rakistir tê. Piçekî kualîtî piçekî bêhtir heye ji ya mîdî. Mîdî em nizanim min ceriban min re ne ne gelekî xweş derket. Bes hek wîn bixwazin texîra tebeqa wîn ê ji vê dê texîra tebeqa wîn ê ji xwe re tebeqeka dî bidinê de ka çi tebeqa wîn dixwazin kêm kin zêde kin wîn çawa çêkin wîn dikarin çêkin. Û careka dî jî ez înşallah dibêjime we her demî jî wîn bixwazin ji min tehlîqa binivîsin wîn çi bêjin wîn mihtacê çi ne ez dikarim musaedê bi we re bikim ji we re şerh kim û ji we re behs bikim ka wîn çawa wîn tiştê xwe birêve bin wîn bikarin tiştê ji we kêm ez melûmekî bigihînime we tiştekî bigihînime we Ino ji we re lazim bê bikarin tiştê xwe bi me bimeşênin û demekê baş û xweş we hemû were înşallah û heta derseka dî bî înşallah û an heta careka dî jî înşallah û bi xatirê we.